ji çapemenî û raya giştî re. Îro li her derê cîhanê bi dirojmeya Kurdistanê biparêzin, şoreşê biparêzin hemû mirovahî li ser piyan e. Armanca asasiya van çalakiyan ji rêgirtina ber êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk e. Weke tê zanîn dewleta Tirk a dagirker di hevdeyê Nîsanê de li hemberî gerîlayên azadiyê dest bi êrişeke nû ya qirkirinê kir. Ev nêzî du mehan e got artêşa dewleta Tirk li Zab, Metîn û ava Şîn çekên kîmyayîn yên qedexekirî jî di nav Başûrê Kurdistanê bê navber bombebaran û tobaran dike. Em baş dizanin got êrîş ne tenê li hemberî gerîlayên PKK ye. Hedefa asasiya dewleta Tirk a dagirker Başûrê Kurdistanê yê got dixwazin Osmaniyan û cardin li herîmê ava bikin. Berxwedana gerîlaya li hemberî dewleta Tirk a dagirker ji berxwedana hemû gelên rojhilata navîn û mirovatiyê îro li cîhanê dewleta Tirk û diktatoriya Erdogan faşîzma temsîl dikin. Dixwazin faşîzmê cardin li cîhanê zindî bikin. Berxwedana gerîla ji berxwedana li hemberî faşîzmê ye. Gerîlayên PKK ne tenê parastina Kurdistanê û gelê Kurd dikin. Gerîlayên azadiyê hemû gelên rojhilata navîn û mirovatiyê diparêzin. Ji ber vê heqîqetê ya got îro hemû mirovatî jî bo vê berxwedanê li ser piyan e. Em weke civaka êzîdî û gelên Şingalê faşîzmê û qirkirinê baş naz dikin. Kî faşîst û diktator, kî faşîst û kî diktator e. Kî azadîxwaz e. Me di fermana 2014 de baş naz kir. Dema çeteyên Daişê êrişî civaka êzîdî kir artêşa Iraqê û pêşmergeyên PKK ji Şingalê baz dan. Lê gerîlayên azadiyê bi hawara me ve hatin.